Vê dosya xwe de mêt ba xelkê xwe gerin. Kêfxweşiya wan, nêrînê wan ser îda rojiyên êzî, vegera xelkê me Şingal. Rojên wiha kom bibin, pîrozbahiyên xwe çawa li dar bixin, em ê nêrînên wan girin, kerem kirin me re bin. Merhaba çawanî. Merhaba ser çavê min. Sax bê îda we pîrozî bê. Wey ser çava hat. Hemû îdê te pîroz bê ser serê min ser çavê min. Sax bê. Îda we jî pîroz bê ser çava hat. Sax bê. Îro sar e jî me xelkê me qenc hatiye. Gelekê xweş e xweş e elhamdulillah xweş e herî ale. Belê. Rojê dua ke sar bê jî xelk germ dibê. Ekîd e ekîd e. Rojê xweş Xwedê xweşê bide yekî de û dost û guhdara hemû. Xweş e gelekê. Belê. Tu ji kê derê hatî? Xwedê Swîd hatî me. Ji Swîd hatî bê. Ji ber îdê? Xwedê ji ber îdê ez hatime. Ji ber roja û îdê ez hatime ba dak û bavê xwe. Ser çava bi xêr hatî. Ba kesê xwe yê xwe û ba hevalê xwe û. Belê. Ji kengê ve nehatibûyî? Xwedê bija her salê carekê ez têm. Belê. Salê carekê dikarî tê. Ew derfetê te heye bê. A derfet heye elhamdulillah. Belê. Îro heke tu hatî vir xelk te wisa dît çendî kêfxweş bûyî? Gelekê, gelek gelek xweşiyeke xweş e. Her kesekî karibe ji xaric bêye vê derê Eîd û Erefatê xwe lê miletê xwe bike û kesê xwe yê xwe bike, dak û bavê xwe bike hele hele başiyê û îşele xêra xweşiyê û rojên xweşiyê ser Êzidiya hemû de bin. Ez vê Eîdê pîrozî dikim li dost û hevala. Hema û li heçî kesê xaric dengê min bike ez Pîr Azad im, kurê Pîr Hemayî me, ji mala Pîr Hesoyî me. Her kesekî vî vîdyoyê bibîne ez îdê lî pîrozî dikim û çavê wan maç dikim û îda hemû yê jî da pîrozî dikim. Ser çava Pîrê hêja em jî îda te û hemû hevalên te xelkê we pîrozî dikin. Ser çavê min, ser serê min birayê min. Gelek memnûn sax bî û gelek memnûn weke bêjî te liqa me re kir û me didîtî. Birayekî ezîzî çavê te maç dikim rêz û silav. Gelek memnûn. Ser çav. Merhaba çawanî. Merahib ser çavê min xêr selamet. Sax bê. Îda we pîrozî bê. Gele îda dînê îda dijî pîrozî be. Xwedê bike her roj xêr û xweşî weka van roja ji vî cîha kom bê. Belê. Îro hûn çendî kêfxweş in heke em bêjin wiha hejmareka mezin xelkê me hatiye vê dirê îdê pîrozî dike. Xwedê elhamdulillah ji Xwedê heke zam dîm rojeke îdê wisa zam bîn êzdiyên me tifaq bin û û dîm li van îda gotî bêg re bin û bi kêf û xweşî gelekê ba me xweş e. Belê. Belê û îda îda çend êzdî ame pîroz dikim li Iraqê ba û çi li xaric ba li kêlirê ba. Belê. Taybet em bêjin cihê wiha ke xelk bê van pîrozbahiya wan. Xelkê me çawa bê şiklekî çawa bêg re danûstandin bike? Xwedê weka gotî dizanî eka îda a rojê dêzî îdeka mezin e nêv êzdiya Amê de û înşallah îda a xêr û xweşiyê ba tifaqê ba û gelekê ev xweş e li cihekî wiha zam bigiha bayê ku zor zam hevalê xwe dibîne û zam wek weyekî dilê zama jê mayî be jî zam yê ku do bisamihîne jî gelekê ev xweş e li ba me. Belê. Îdên me jî mayîne çarşema Nîsanê gelek îd mane yanî xweşî di pêşiya me zehf in. Înşallah eger Xwedê em hêlane sax û Xwedê êzdî amê bispîne bike sax bin û înşallah îda a îdê tê jî ji vê xweştir bin. Belê. Înşallah em wê îdê jî yek û di bibînin. Înşallah. Kêfxweşî ser serê ser çav. Çawan in baş in? Navê te çi ye? Çi? Heyo. Heyo. Yê te? Galiya. Galiya. Yê te? Emlî. Emlî. Hûn her du xwişkê yekin? Ne, birazya bê me. Birazya hûn weka yekin. Ev çi we ye? Hevala min. Hevala we ye. Hûn pêk re hatîne vir? Belê. Hûn îda kê pîrozî dikin? Êzdiya hemû ga û her sal xweşî bêne vê îdê û pîroz bikin û Êzdiya hemû ga. Belê. Xêr. Îda xweş bû? A xweş bû gelek. We elage kirine destê xwe û geriyan tiştên îdê? Belê belê hûn geriyan. Çima zaro hemû digerin yên mezin jî digerin xweş e? Belê. Belê. Saeta xweş îda we jî pîrozî bê. Xêr hat. Sağ bî. Belê bînerê hêja sal bi sal xelkê me zêdetir bi coşekî mezin îd û sersalên xwe pîrozî dikin. Îro jî îda rojiyên êzî bi vî şiklî hate pîrozîkirin li derê Geliyê Kerzê. Bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka dî. Bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.